cara jê dê û bav nikarin wilo bikin ji bo zarokê xwe. Mesela Xwedan Îsa Mesîh ji bo me xwe can fida kir, yanî ji me hez dike. Xweşk û birayê min berî du heftiya teqrîben me dest bi mewdûekî kir navê wî jiyana ku nayê dizîn. Îro em ê temam bikin. Ev mewdûê hanê li ser vê ayetê bû, ayeta di Încîla Yûhena de beşa deha û ayeta deha Xudan Îsa Mesîh tê de dibêje, Yê diz tenê ji bo diziyê, kuştin û helakkirinê tê. Lê ez hatim da ku jiyan ji bo wan hebe û jiyaneke berfireh ji bo wan hebe. Di vê mewdûya hanê de me got, yê dizek kedeke gelekî mezin dide ji bo ku werê diziya te bike, ji bo ku werê te ji te bidizê, te zeîf bike, te bişkînê. Lê Xwedan Îsa Mesîh hat da ku jiyanê bide. Hat ku bide te jiyaneke berfireh. Mesîh hat da ku wê jiyana hanê ji bo te peyda bike. Û me got jî, hêzik heye bi kedek gelekî mezin dixebite da ku te zeîf bike, te bişkînê, te bindest bike, da ku her tiştê qenc ji heyata te bidizê. Û me got, Îsa Mesîh hat da ku jiyaneke berfireh bide. Hat jiyaneke kamil bide te. Jiyaneke ku berê te ew jiyan nekiribû, te nedîtibû, te fêm nekiribû. Hat jiyanekê bide te ku ji dilovaniya Xwedê tije ye. Bi aştiyê tije ye. Ew aştiya ku Mesîh li ser wê got, Ne wek dinya de dê ez didim wan. Aştiya ku zêdeyî aqilê mirova ye. Xwedan Îsa Mesîh hat ku wê aştiyê, wê wê bidê te. Jiyanekê bidê te ku aqil nikarê pê bifikirê. Jiyaneke ku bi rastî jiyaneke hêja. Jiyaneke ku bi qîmet. Xweda Mesîh hat da ku wê jiyanê bidê te. Hat ku hewiyekê bidê te. Hat ku navekê bidê te. Hat ku piştek te hebe. Çiya, pişta te li çiyakî bê. Hat, hat da ku ew tiştê ku dinya nikare ji te re peyda bike. Mesîh hat da ku wê jiyanê ji te re peyda bike. Me nas kir yê dizek kî ye û me nas kir karê wî jî çi ye. Me got, yê dizek, yê dizek reqem yek ew Îblîs e. Û yê dizek jî ew derewê ê ku ji derdora te tên. Ew derewê ê ku tên dikevine fikrê te de, dikevine dilê te de şekil ba te çêdike. Tirsê ji te re çêdike. Û me got, şek pir cara rind e, baş e, qenc e. Wexta ew şeka hanê bihêre ka ez li dûv rastiyê bigerim. Lê şeka ku bi te re çêdike, ew derewê ku ji derdora te de tên, ew şeka hanê ew ku dihêre tu dûrî xwe da bikevî. Dihêre ku tu îtîmada xwe berdê ser nefsa xwe, ser ser destê xwe. Û Xweda dibêje dibê, Mel'ûn e ew mirovê ê ku têkiliya xwe avêtiye ser mirovekî, ser ket li ser hêza mirovekî, heta got li ser nefsa xwe îtîmadê bike. Me got ew iblî ew ew ê dizek destpêkê iblîs e, me got ew derewê ê ku ji derdora te tê û me got tesîratê dinyayê ne. Tesîratê dinyayê ê ku dihêlin tu bikevin teng tu bikevî tengasiyan de, zehmetî ji te re hebin. Ew tesîratê dinyayê ku dihêlin ku tirs li ba te çêbibe. Tesîratê dinyayê ê ku bi sebeba wê te xwe muqaranê dikê bi kesekî re. Ev ê ha ji min çêtir e bi perê xwe, bi kincê xwe, bi mala xwe, bi van tiştê tu xwe muqarane dikê bi kesekî re. Ev tiştê nê dihêlê ku tu zeîf bibê, tu aştiya te ji te bê dizîn. Ew jiyana ku Xweda dixwazê bidê te, ew jiyan ji te tê dizîn bi sebeba van tiştê hene. Lano tu nikarê bibê wek kesekî û kesek nikarê bibê weke te. Tu wek xwe yî û ew jî wek xwe ye. Xwedê hewiyek xas daye te, şexsiyek xas, taybet, mumeyez daye te û ê din jî wilo. Ji ber vêya muhawele neke ku tu xwe bikê wek kesekî û kesek jî nikare bibe wek te. Me fêm kir ku ê dizek her tim nayê bi awayekî zelal, lê her tim ew ê ê dizek tê bi awayekî veşartî. Em nikarin nas bikin. Mumkin e ev ê dizek were bi bi rengê an jî bi şeklê hevalekî, bi şeklê kesekî hatiye şîretkê li te bike, bi şeklê kesekî hatiye dixwaze karekî ji te re peyda bike, bi şeklê kesekî hatiye dixwaze alîkariyekê bi te re bike. Pir cara ev ê dizek bi awayekî veşartî tê. Lê dîsê jî me got Mesîh. Tiştê ku hat bikê ne wek ê dizek dikê. Ê dizek tê timî ji bo ji te bidizê, te bikujê, te helak bikê. Lê Mesîh hat da ku jiyanê bidê te. Mesîh hat da ku bidê. Dixwazê bidê te. Mesîh dibêje di ayeta deha de ji Încîla Yuhenna beşa deha dibê, Lê ez hatim da ku jiyanê bidim we. Nehatiye diziyê ji te bike. Rast e Mesîh tiştên hene ji te distînê. Ban te dike dibê hemû kesê westiyayî û bargiran werin cem min. Ê westiyayî û bargiran. Tu tu çi dixwazî? Westabûna te û barê te yê giranê ji te bibe. Zehmetiya jiyanê. Êşekê te yê birîn yê yê derman bike. Birînên te yê derman bike. Çi tiştê ê ku ji te re bû ji te re kederê çêdike. Mesîh dibêje te bide min. Ez ê vehesiyê we bim. Werin ba min, ez ê vehesiyê we bim. Her Mesîh dixwaze guneha te ji te bistîne û û û te û te bibirirêne li ber Xwedê. Dixwaze te bêsûc bike, te bêguneh bike li ber Xwedê. Dixwaze Mesîh van tiştê hemê ji te bistîne. Lê yê dizek xweşiyê dixwaze ji jiyana te bistîne. Mesîh dixwaze xweşiyê bide te. Mesîh hat da ku jiyaneke berfireh bide te. Jiyana rastî. Jiyana a ku bi rastî navê wê jiyan e. Hat ku wê jiyana hanê bidê te. Jiyaneke ku berfireh e, ti karî bê bi navgîniya wê dibêjê wek Dawid dibêjê, Tasa min di ser ve diçê. Kesî afada. Tu wek Dawid wilo bêjê. Mesîh hat da ku jiyanek bi vî rengê hanê bidê te. Îro jî em ê berdewam bikin ciyê ku em sekinîn. Çawa em ê karîbin li hember yê dizek bisekinin? Û ev jiyana berfireh em ê çawa bijîn? Em karin li hember yê dizek bisekinin û jiyana berfireh bijîn bi navgîniya sê nuqta. A ewil naskirina rêbaz û tektîkên yê dizek, yanî bi erebî dibê et-tearruf ala subul we turuq es-sariq. Divê tu nas bikî çawa tê diziyê ji te dikê. Ew tektîkê wîn çawa ne, çi dikê, di ku re tê, gerek tu zanîbî. Ji bo te tu wa qapiya bigirê, ji bo tu wa pencerê hanê, tu wa xulkê hanê ku îblîs tê re derbas dibê, ê dizek tê re derbas bibê ji bo ku tu wan bigirê, tu nehêlî tê re derbas bibê. Û çawa ev jiyana berfireh em ê karîbin muhafazê ser bikin, bimînê ew jiyana hanê li ba me û em bijîn. Gerek em nas bikin rêbaz û tektîkên yê dizek çawa ne, em ê çawa nas bikin? Wexta ku em dilê xwe muraqebe bikin çi derbasî dilê me dibe? Wexta em hişê xwe muraqebe bikin hişê me li pey çi diçe, didê dûv çi? Wexta ku em muraqebe bikin ew gotinê ê ku tên derbasî fikr û dilê me dibin, tirsê ji me re çêdikin, şek li ba me çêdikin. Şek a rind jî heye û tirsa rind jî heye. Û şeka xerab heye û tirsa xerab heye. Tirsa rind wexta tu ji Xwedê bitirsî. Tu bitirsî eleqeta navbera te û Xwedê bişkê, xera bibe. Şeka rind çi ye? Wexta ku ew şeka hanê wexta ku bihêlê tu li dûv baweriya xwe bigerê. Wexta tu bigerê ka ev Xwedayê te pê bawer kiriye kî ye, çi dike, çi ji te dixwaze. Ev baş e. Lê şeka xerab û tirsa xerab eksî wê ne. Wexta ku tu dilê xwe û hişê xwe muraqebe dikî, ev gotinên ji derdora te tên, ê ku tirsê û şekê li ba te çêdikin, tu muraqeba wan bikî, tê zanîbî Îblîs di ku re tê, ev ê dizek di ku re tê, di ku re derbasî jiyana te dike. Wexta ku Çawa dizek tê derbas dibe jiyana te û ji te didizê? Wexta ku tu dema duayê û xwendina gotina Xwedê tu şist dikê. Ne gereka ya ez îro westiya me. Dika beres bimîne siba. Ma em hero li wê dikin. Em ê îro li wê nekin. Ma çi pê ve ye? Ma em hero gotinê dixwînin hema bera îro em nexwînin. Wexta ku tu ji aliyê xwendin û nimêjê de tu şist bibê, Îblîs di wir re derbas dibe. Wexta ku Têkiliyên zihêr hene. Ew têkiliyê hanê ê ku zihêr ji watê xwar ji dev wa bernadê. Ew tiştê hanê dihêlin ku yê dizek bibînê ku rêk heye, valahiyek heye dûr re karê derbas bibe. Hena Xweda bi xwe got ku ku Îblîs wek çi ye? Îblîs mîna şêrekî ye. Timî digerê, timî dixebitê, timî li qulkekê digerê ku dûr re derbas bibe. Zarokên xwe de dabûn. Îcar wexta ku tu yekê ji vayê hanê ji dest xwe bixînê û tu ji aliyê wan de şist bibê, te valahiyek çêkir, Îblîs li wê valahiyê digire. Yê derbas bibê. Wek çi wek wexta ku em li ber firnê disekinin gelek wilo ecqak heye. Û em hema tenê li cîkî digerin ku em em piçkî dora xwe pêş dixin. Em hinekî xwe pêş bixin pêş wê pencereha bixin da ku em para bidin zilam û em nan ji dest wî bigirin. Îblîs jî li wê digerin, li wê valahiya tu jî digerin. Digerê ku di wir re derbas bibe. A di diyan jî wexta ku ez xwe bi Mesîh girê didim, ez xwe bi Mesîh ve girê didim, çima bi Mesîh ve? Mesîh ji ber ku ew didê. Teyb ez ê çawa xwe bi Mesîh girê bidim? Çawa ez ê wî bernedim? Çawa ez ê bimînim li ser wê sozê, li ser wê baweriyê? Çawa ez ê bimînim thabit di Mesîh de? Biriya ku ino siqeta min bi wî bê, ino ew kaniya jiyanê ye. Siqeta min bê, ino Mesîhê ku didê, ew kaniya jiyanê ye, ew jiyanê didê. Mesîh bi xwe got, Ez im rê rastî û jiyan. Di Încîla Yuhenna de beşa şeşan û ayeta 35 a bala xwe bidin dibêje, Nanê jiyanê ez im. Mesîh bi xwe dibêje, Nanê jiyanê ez im. Yê ku bê ba min tu carî birçî nabe. Û yê ku baweriyê bi min bîne tu carî tî nabe. Yanî wexta ku tu xwe bi Mesîh ve girê bê û tu ji dev wî bernedê, tu birçî nabî, tu tî nabî. Û ew ne tenê ser xwarin û vexwarinê dibêje, ew ser her tiştî dibêje. Ser nanê jiyanê dibêje, li ser jiyana rastî dibêje. Tu birçiyê jiyana rastî nabî. Tu tiyê ava jiyanê nabî. Madem tu bi wê kaniyê re yî. Wexta ku sîqeta te bê Mesîh bi rastî ew kaniya jiyanê, tu carî te tu birçî nabî û tu tî nabî. Eşkere we xwe re vê ruhanî tiştekî kêm bikin. Lê ser yekê. Çawa jî ez ê karîbim xwe bi Mesîh ve girêdim, wexta ku ez rihê xwe Wexta ez rihê xwe têr bikim bi xwendin û nimêjê, xwendina gotina Xwedê û bi nimêjê. Wexta ez rihê xwe têr bikim ji gotina Xwedê. Wexta ez rihê xwe têr bikim ji vê girêdana navbera min û Xwedê de. Nimêj çi ye? Nimêj ew girêdana navbera min û Xwedê de ye. Wexta ez rihê xwe bi wan têr bikim û ez tu carî nebêjim dem tune ye, wext tune ye. Ya debera bimîne siba. Ya ez îro westiya me. Wexta ez wilo nebêjim. Ez bêjim ne anha wextê wê ye. Ez ê anha nimêj bikim. Anha wextê wê ye. Ez ê anha gotinê bixwînim. Gerek ez bernedim. Xwişk û birayê min, wexta em gotina Xwedê dixwînin, kî rihê me daye? Xwedê rihê me daye. Wexta em wê gotinê dixwînin, wexta em dua dikin, navbera me û Xwedê tê girêdan, em bi hev ve dibin. Tewasul neqeba me de çêdibe. Rihê me vedihesê. Rihê me hişyar dibe. Rihê me quwetê distêne. Ji ber wilo gereka em ti carî kêm nebînin, em çûçik nebînin xwendina gotina Xwedê. Wexta ku û ti carî em kêm nebînin ku em bi Xwedê re bidin û bistînin. Çi di dilê te de hebe? Pir hene dibê em nizan dua bikin. Dua tiştekî gelekî hêja ye, gelekî girîng e, muhim e û tiştekî gelekî besît e. Tiştê di dilê xwe de tu ji xwe da re dibêjî bes. Û Mesîh mueliman got wexta hûn dua bikin wisa bêjin. Bere di fikirê te de bê ev ê tê pê re bidê û bisînê bavê te ye. Ji ber wilo tê bêjê bavê min ê li ezman e. Tê bi vî re bi vî awayê hanê tê bi Xweda re bidê bistînê. Bavê te ye. Tê çi ji bavê xwe re bêjî? Berî her tiştî gerek tu rêzî hurmetê bidê bavê xwe. Teqdîrê bidiyê de, îhtîramê bidiyê de. Navê te pîroz bê, padşahiya te bila werê, bila daxwaziya te bê. Rêz û hurmetê bide vî bavî, bide vî Xwedayî. Ji ber ku bavê te ye. Heger bi rastî tu rêz û hurmetê didê bavê xwe, tê bidê vî Xwedayê ku pê re tişta binîzî. Û piştî wê dilê xwe jê re veke, ya Xwedan ez birçî me, ya Xwedan ez tî me, ya Xwedan filanî ez êşandime, ya Xwedan filanî ez xapandime, her tiştî tê ji Xweda re bêjî. Gunehên xwe bêne ber Xweda, ya Xwedan ez di vir de şaş bûm, min di vir de xerabî kir, min di vir de zilmîtî kir li vî mirovî. Dilê xwe tê ji Xweda re vekê. Rihê te vedihesê, rihê te quwetekê disînê, rihê te mirî bû vedigerê. Vedigerê heyatê. Ti carî çûçik nebîne. Wexta ku ez bi zeîfbûna xwe îtîraf bikim li ber Xwedê. Xweda wek dê û bavê me ye. Dê û bavê me zanin em zeîf in. Birayê min te me ruhe ji ser me rakir yekcar. Te ne daye wir te ne daye min. Çikekî wilo bizî hîn jî hîn jî hîn jî çîşkekî din çîşkekî din. Dîsa bizîvire. Xweda wek dê û bav dizanin zarokê we di ku derê de zeîf in. Dizanin zarokê we di ku derê de şikestî ne. Bavê me zanê, bavê me hîn bêtir zanê, Xwedayê me hîn bêtir zanê. Ji ber ku wî me xuliqandiye. Ew zanê xuliyaqeta wî çawa ye. Zanê çawa hatiye çêkirin û dizanê jî gunehê çi kir û gunehê ku dilxera kir û însan bi hacetî çi ye. Xweda dizanê. Ji ber wilo wexta tu dibînê tu zeîf î, ne veşêre ji Xweda. Mumkin e tu ji her însanî veşêrê, bes ji Xweda tu nikarê veşêrê. Veneşêre. Were bo zeîfbûna xwe, ya Xwedan ez di vir de zeîf im. Di vir de êşekê min hene û ji Xweda bixwaze tedexulê bike. Ya Xwedan were ez di vir de alîkariyê dixwazim. Were di vir de ya Xwedan min rake. Were di vir de ya Xwedan rêberiya min bike. Di vir de zanînê bide min, zanyariyê bide min, hikmê û marîfê bide min ji bo ku ez derbas bikim. Xweda hez dike, Xweda gelekî hez dike wexta ku tu dilê xwe jê re vedikî û tu zeîfbûna xwe tu jê re dibêjî. Bêjê de ya Xwedan tengasiyê min ev in. Ez dixwazim ji wan xelas bibim. Wexta tu deha dikî, tu ji Xweda re dibêjî ez heq didim te, tu werî vî karî di heyata min de bikî. Bes wexta ku tu dua nakî, tu ji Xweda naxwazî, Xweda, ez timî dibêjim, Xwedayê me gelekî muhterem e. Bi zorê nayê tiştekî bi te re nake. Ma wexta tu jê re nebêjî ya Xwedan ez di vir de dêşim, ez di vir de zeîf im, ez di vir de nizanim çi bikim, ê çawa werê alîkariya te bikim? Bêjê de ya Xwedan ez heq didim te tu werê alîkar, were em bielmêne. Yê werê. Ji ber ku gelekî ji te hez dike û naxwazê tu bêşî, naxwazê tu zeîf bê, naxwazê tu kêm bê. Xweda dixwazê tu geş bibî. Hem di baweriyê de, hem di jiyanê de, hem di fikrê xwe de. A sisiyan jî me got tu şehdebûnê ji Mesîh re bidê û bi viyan û daxwaziya Xwedê bijî. En teşhed lil-Mesîh we teîş biheseb îradetihi we meşîetihi. Wexta ku em Şehdebûnê ji Mesîh re didin û li gor viyan û daxwaziya wî jiyana xwe derbas dikin, di tariyê de em dibin ronahî. Di wê tariyê de em dibin ronahî û ew tariya hanê namînê, diçê winda dibe. Çima? Ji ber ku ronahî hat. Wexta tu derbasî odekê dibê û ew oda hanê tarî ye, tu çirayê vê dixînê, tarî derevê. Bi vî rengê hanê wexta tu şehdebûnê ji Mesîh re didê, tu li ser Mesîh ji mirovan re dibêjê. Wexta ku tu bi viyan û daxwaziya Xwedê jiyana xwe derbas dikê, tu çi dikê? Tu tariyê didê aliyekî. Tu wê dirê ronî dikê. Bi vî rengê hanê Xwedê dixwazê tu bikê. Wexta ku tu heyata xwe li gor mewhîbê Rihê Pîrozî ku dane te, wexta tu heyata xwe li gor wan mewhîba tu tu derbas dikê, tu jiyan dikê, tu dihêlê ku tarî winda bibe. Tu tu tariyê ronî dikê. Wexta ku tu xizmetekê dikê, wexta ku tu li ser Mesîh muşarekê dikê bi kesekî re, wexta ku tu kesekî teşcî dikê, Xweda gelekî gelekî şa dibe wexta ku te îstixdam dikê ji bo tu alîkariya mirovekî bikê ku jiyana wî hatiye dizîn ji wî. Wexta ku tu alîkariya mirovekî bikê yê dizek wî talan kiriye. Xweda gelekî şa dibe wexta te îstixdam bikê ji bo di heyata kesekî wilo de tu alîkar bî. Bêje Xweda ez dixwazim. Bêje Xweda were min îstixdam bike. Bêje Xweda tu misteid î ku Xweda te îstixdam bike ji bo heyata însanekî, heyata wî Îblîs ji wî ji heyata wî diziye, pir diziye. Xewnên wî diziye. Daxwaziyên wî dizîne. Armanca jiyanê wê, hedefa heyata wî ji wî diziye. Ji Xweda re bêje. Xweda dixwaze her însanekî ji me îstixdam bike. Her mirovekî bawermend Xweda dixwaze te îstixdam bike. Ji ber vê ya bifikire, bifikire û muraqeba heyata xwe bike. Çi ji heyata te hatiye dizîn? Yê dizek derbasî heyata te bû erê, bes çi ji te dizî? Ku dir di jiyana te de hatiye talankirin? Xewnên te? Armancên te, aştiya te çi hatiye dizîn? Bigere, bi jiyana xwe bifikire, muraqeba wê bike û bibîne çi ji heyata te hatiye dizîn. Ji Xweda bixwaze ku ji te re kişf bike ev ê dizek di ku re derbas bû, ev ê dizek kî ê derbas bû, ev ê dizek çawa derbas bû û çawa hîn derbas dibe. Jê bixwaze ku ji te re kişf bike Xwedayê bidê ber çavê te. Yê bêjê te ew ê ku te sîqeta xwe pê anî. An jî ew qapiyê hanê ê ku te te ti îhtîmam nedayê ye. Te got ma çi mişkil e ew qapî got bimînê vekirî. Ba tê re derbas nabe. Yê dizek di wir re nayê. Dîwar bilind e. Na. Yê Xweda ji te re bidê xuya kirin. Ji Xweda bixwaze û yê ji te re kişf bike. Di roja xwe de wextekî veqetîne û ev wextê hanê bere ew dîwar bê navbera te û yê dizek be. Ku yê dizek nikarîbê were derbas bê û aştî û xewnê te û jiyana te ji te bidizê. Wî wextê hanê veqetîne ku tu tê de nimêj bikê û tu tê de gotina Xwedê bixwînê û bernede. Wî wextê hanê bernede. Li ser bimîne. Heta ku te dît di wir de gelekî zehmet e ku biguhere, bike wextik din. Bes nehêle roja te derbas bibe bêyî ku wextik hebû te tê de xwend û te nimêj kir. Te tê de xwend dengê Xweda te bîst, te tê de nimêj kir, te te dilê xwe ji Xweda re vekir. Nehêle roja te derbas bibe bêyî wî wextê hanê. Muhawele bike ku te alîkariya mirovekî bikî îro an siba. Xwe re wilo vê sozê dêne. Ya Reb, ez ê siba an jî îro filan şexs heye bi hewceyî musaedê ye, ez ê wî, ez ê alîkariya wî bikim. An jî tu rê bide ber min, ka nîşanî min bide, kî ji wan kesê derdora min bi hewceyî musaedê ye. Ez ne behsa para dikim. Ez ne behsa tiştê xwarin û vexwarinê dikim. Gelek mirov hene bi hewceyî musaedê ne, bi hewceyî gotinekê ne. Bi hewceyî tu wa bişec'ênê, teşcî bikê. Xwişk û birayê min, di vî wextê me de ew kesê ku li ber te bisekinê û te bişec'ênê pir kêm, pir kêm in. Tu dixwazî tiştekî bikê tê bibînê yê derdora te tev te dişkînin. Û tev wî wî tiştê tu dixwazê bikê li ber te gelekî xera dikin. Û piştî tu ji devê berdê ew bi xwe dikin. Mirovê derdora te bi hewceyî gotinekê ne, bi hewceyî teşcîekê ne, bi hewceyî ku tu destê xwe wilo ser piyê wan ê el kêrek te me. Ez te dihesim. Ez zanim çi bi te re çêdibe. Bi hewceyî alîkariya pir tiştan e. Bi hewce ne ku tu vê gotina hanê bigihînê wan. Dizek heye. Dixwazê jiyana te bidizê, aştiya te bidizê, xewnên te bidizê. Û Mesîh heye yê ku hat da ku bidê te, jiyanek berfireh bidê te. Alîkariya mirovekî bike, ji Xweda re bêje ez dixwazim kesekî bide ber çavê min, kesekî dêne ser dilê min ez dixwazim alîkariya wî bikim. Ji xwe re îxtiyar bike ku tu dengê jiyana berfireh bê ji bo mirovekî. Mirovekî bi hewce ye. Mirovekî ku talan bûye jiyana wî. Tu bibe ew deng, dengê jiyana berfireh ji bo wî re. Şerê me, şerê di heyata me de ew bi bersîva me li ser vê pirsê ye. Gelo ez ê rê bidim yê dizek ku bi dizî derbasî navbera têkiliya min û Xwedê Mesîh de bibe? Ez ê rê bidimê de ku derbas bibe têkevê navbera min û Mesîh de û elaqeta me xera bike bihêle ku şek li ba min çêbibe ji aliyê wî de? Û gelo ez ê heya bi ku derê û çiqasî zê bimînim sabit û xwe bi Mesîh ve girê bidim û ez ê wîna bernedim, Mesîhê ê ku jiyanê didê. Çiqasî ez ê karîbim bimînim xwe bi Mesîh ve girê bidim û çiqasî ez ê karîbim ku ez yê dizek men'e bikim ku ji heyata min bidizê. Çiqas? Yê dizek heye û Mesîh heye. Yê dizek dixwaze ji te bidizê, tê çawa li hember wî bisekine û Mesîh heye, jiyanê, jiyana berfireh didê te, tê çawa xwe bi wî ve girê bidê û tu ji wî bernedê. Çawa tê karîbê va her diyê hanê di heyata xwe de bimînê. Her roj, bi rengekî berdewam, her roj tê bimînê, hayê te ji yê dizek hebe û tê bimînê xwe bi Mesîh ve girê bidê. Şerê me ev e. Şerê me di dinyayê de ev her du ne. Bi ev her du te ji dest xwe berdan, zanîbe tu û mirovê ku ew mirovê xwedênenas tu wan wek hev in. Rast e mumkin e heyatekê derbas bikin, mumkin e emrê wan 70, 80, 100, mumkin 120 jî derbas bikin lê dawiyê de ew li ku derê bin? Ew bi xwe jî nizanin. Lê wexta ku tu zanîbê yê dizek heye û tu li hember wî bisekinî, Û Mesîh heye jiyana berfireh didê te. Tu xwe bûyî ve girê didê û tu wî ber nadê, nexwe jiyana herheyî a te ye. Heger tu 20 sala derbas bikê jiyana xwe. Eger emrê te 20 sal bin jî, tu zanî piştî wê jiyanek herheyî li pêşiya te ye. Xwedê dixwaze ku tu zanîbî jiyanek heye ku nayê dizîn û jiyanek heye tê dizîn. Jiyana ku tê dizîn wexta ku di nav destê Îblîs de be. Her tiştî yê ji te bidize, yê te talan bike. Û jiyana ku nayê dizîn wexta ku ez jiyana xwe têkim nav destê Xudan Îsa Mesîh. Em li pê bisekin xwişk û birayê min. Em dilê xwe ber Xwedayê xwe vekin. Êşekên xwe, em birînên xwe yê ku yê dizek di heyata me de çêkiriye em têkin nav destê Xwedayê xwe de. Xudan Îsa Mesîh bavê me hêja te ew Xwedayê ku her tiştî dizanî, her tiştê veşartî li ber çavê te mekşûf in ya Xudan. Alîkariya me bike ku em wê jiyanê bi dest xwe xînin. Jiyana berfireh a ku te hati bidê me. Jiyana a ku te dawetî me kiriye em werin wê jiyanê bistînin. Jiyana berfireh ya ku te ji me re peyda kir bi mirin û vejîna xwe. Em ji te dixwazin hey Xwedayê me got wê jiyanê bihêle ku ji dest me ji dest me neçe, em ji dest xwe nexînin. Em wê jiyana kamil ji dest xwe bernedin. Ew jiyana dewlemend, jiyana a ku nayê dizîn. Ew jiyana me be. Navê te pîroz û bilind dikin, tu Xwedakî hêja yî. Alîkariya me bike ku em bi heyata xwe, bi karên xwe, mohîbê rihê pîroz dane me, em bi wan şehdebûnê ji te re bikin. Û bi navgîniya we em daxwazî û viyana te bijîn. Ne daxwazî û viyana me. Jiyana me li dor te bigere ey Xuda. Ne li dor nefsa me, ne li dor şehwetê nefsa me bigere. Da ku bi rastî ew jiyana ku nayê dizîn, ew jiyana me be. Navê te pîroz û bilind be ey Xudan, di her wextî de û li her derê. Gelek spas ey Xwedayê me ji bo vê nameyê, te alîkar be me re ku em alîkariya her mirovekî ku bi hewcê wê ne, em alîkariya wî bikin. Bide ber çavê me ya Xudan mirovekî ku bi hewceyê wê alîkariyê ye û me îstixdam bike di heyata wî de, me bi kar bîne ey Xudan di heyata wî de ku em dengê jiyana berfireh bin ji bo wî. Zarokên me jî bide wan vê jiyanê. Nehêle ku yê dizek jiyana wan talan bike. Nehêle ku jiyana nayê dizîn ji wan bê dizîn. Nehêle ku yê dizek têkeve navbera wa û te de hey Xudan Îsa Mesîh û têkiliya navbera te û wan xerab bike. Zarokên me ê te ne, di nav destê te yê pîroz de ne, bi te parastî ne hey Xudan Îsa Mesîh. Gelek spas. Ti dengê zarokê xwe dibîsê û tu pêk tînê ey Xudan. Bila rûmet û hurmet ji te re bê. Nehmeta Xudan Îsa Mesîh û hezkirina Bavê me ezmana û beşdariya Rihê Pîroz bi me hemiya re bê û di jiyana me teva de bidomîne. Gelê Xudan dibêjin, Amîn, Amîn. Xwedê we teva.